Dema we xweş bê hemî temaşevanên hêja û delal. Ez bi we re kalê Bekû. Bi xêr hatî. Li me temaşe kir mîvanên hêja û delal. Ez jî we re pita gul, dayika gul. Em kij we re bêjin çêr çêrokên bav û kala. Çêrokê ji me re mane ji berî vê bi hezar salan. Ev çêrokên pita gul û kalê Bekû hemî tijina aqil. Te bêje Bekû bêje çêroka pîr û kalê bêje. Her çi dibê li vê gundê me çêroka gundê me ji zarok û torinê me re bêje ê sînor û xwedî xwe dikirine ava dengiza xwe dikirine gihiştin ew welatê xerîb û xurbetê li me sekinîne li hemberî de bêje Bekû bêje. Lê gulê destpêka çêroka me dibêjê çêr çêrok memkê gêrok. Hêz û silav ji we re xêrê cendirme û tehsîldar e. Divê çi hebû çi tune bî. Ti jî hebê vekê min û ti jî hebê ta ti jî hebê kalî şîrîn û ti jî hebê taca serê min û ti jî hebê. Ey gulê ji min ezmanî te çi qasa xweş bêlê. Tu hangî dem dikê min e hezkirina min lê umir gişt 80 hezkirina min ji min ne 94 salî pê das pêda dikê lê. Te bêje bêje wê dengkirinê goş berde. Sisya torun û zarokê me sekinî ne. Te bêje çêroka jê re bêje, hemî aqila jê re bêje. Belkî rûk jikê. Xwedê qîretê dikê û zikê wan kê. Torun û zarokê me gî vegerên warê bav û kala her û em mane sêwî li ber dîwara. Wek ku em sêwî mane li ber dîwara. Erê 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 lê gulê erê. Navê Xwedê derim orta gund vê gundê me 200 300 mal e zêtirî kal û pîratê de nemayî. Lê pîrî gulê bi navê Xwedê Tiştê vê dehe salna dihatî serê me Xwedê nînê serê cinawirê çûlê. Bi Xwedê gundê me pir perîşan bûye em ketine derax gîner. Ax ax. Çêroka gundê me ev e. Ji berî vê gundê me çiqasa xweş û şîrîn bû, giştika ji hevde hez dikir. Kar û îşê xwe bi hevde re dikirin, diçûn bi hevde re diçûn pehlê, bi hevde re diçûn zêtîna, bi hevde re diçûn çinandina henara, bi hevde re diçûn çinandina gwîza, çi karî gundî me hebî yekî bêtûnikê xwe lê kira. Dengkirin û bangkirin ne gerekê kesî bû, te sibê sekira ji xwe berê dihatin bi hevde re vê re alîkarî dikirin û karê wî xelas dikirin. Lê naka Fesat û nerind nav me de pir bîne lê gulê nav me de pir bîne. Vê çêroka ev çêroka gundê me ye. Hêro tu newêrê tiştkî xal derva bê lê. Tu newêrê berê vê gundî dewarê xwe, kerê xwe, qantirê xwe, bergîrê xwe gil ser bêdera girê didan û dihatin diketin hundirê xwe û xew dikirin. Ti cara kesî ne tiştikî xwe çûbî û nerê nena. Niha balê xapê de gulê. Kesek newêrê. Duh pêrik ez derime çûlê, ez kerê xwe girê didim heta ez derim koka di dara. Ez kal mêrik im, heta koka di dara ez çê dikim ez tê mese dikim kerê min î tine. Kerê min dizîn gulê ker dizîn, ker dizîn, ker, ker dizîn. Yekî xal ker dizînê dînê ye gulê tiştê da ma. Wele bi navê Xwedê em vê gundî de pêrîşan bîne. Ax gulê ax. Tiştê serê me ra derbas dibe ji niha û berî vê dehe sala de Xwedê nede serê cinawirê çûlê nede serê kafirê me. Em çi bikin gulê em çi bikin. Lê gulê ji te re heval dim hîn vê gundê me çi bû. Lê gundê li gundê me Pir tişt hebûn. Yek ji wana rojek ji rojan serekî gunda giştika heye serekê gundê me jî heye. Lê serekê gundê me însankî misliman bû, însankî paqiş bû, însankî xêr û bêr zanîn, însankî ber nedida. Ber nedida heq rêka heqiyê, heqiyê. Lê rojekê hespekî meînik vê serekê gundê me hebî meînik pir çeleng û xweş bû yek vê adigotin meîrina pir û kumêt. Lê pir çeleng. Navê meînê nav vê herêmê tev da deng da. Lê li nav herêmê jî hebû dizik çêlpeyê xwe hebû. Wê çêlpeyê xwe êriş didan ser gunda bi zorê li xelkê dixistin, meri dikuştin, namîs berba dikirin, gitş dikirin. Diz navê xwe diz. Rojekê vê diza dibîsê navê meyna serekê gundê me. Radibe xet û mektûbkê dinivîsînê û hat miştikê û dişînê. Dişînê serekê gundê me re. Dibê tu meînê ji min re dişînê bişîne. Tu naşînê bi navê Xwedê ez ê basxûnê bi ser gundê te dim. Ez ê wegiya talan kim wegiya xirab kim. Gava vê mektûba te serekê gundê me dikevê û dixwînê van gund dike. Dibê gund û gi werin. Hemî werin rûnin li odê. Tên rûnin li odê. Derdixînê xet û mektûbê li pêşa giya dixwînê. Dibê avê tişta dizê filanî ji min re şandî çêl peyê xwe heye di herêmê de ye, bi nav û nîşan e. Em gi nas dikin. Bi xwedê bi xwedê li pir gunda heye qiçkê xwe dikin xew bi navê vê dizî. Em çi bikin çi nekin. Gund gi bi hevdira dibê yek. Pênc şeş aîle ne lê bes gî yek in, giya ji hevdi hez dikir, gî bi quwet dikin. Giya destê xwe dida hevdi, pişta xwe dide hevdi, nêdihiştin ti îşek tu bar werin ser gundê ser gundê me. Wê demê got tu çû dixwaze serekê me û em bi te re. Ê wela got a mibêse. Ez ti meînê jê re naşînim. Em ê xet û mektûbkê jê re hazmîş kin û bişînin û em jî li vi derê tidareka xwe bikin. Em ê li vi derê Çi sîlehê me hene, çi çûyê me hene, çi tiştê me heye se dinya ket şevê em ê dûr gundê xwe qereqol bigirin. Em ê rêka gundê xwe giştika bigirin. Gi çûkî per di ket şevê di gundê me keve em ê berqurşî nadin, em ê bikuşin, em nên derbas nabin gundê me. Û na na gi bi rojî em gî li nav gund in. Giyekî xerîb ket kete gund, em ê pêkevin derê mala kê, derê ku derê em ê zanibin. Wê demê bila destê kî tê bila werê. Lê gulê wê çaxê xet û mektûbê almiştikê dişinê ji serekê diza ra dibê law tu jî diz i ez jî li bi derê serekê vê gundî me. We ji gundê xwe înan im. Bi navê Xwedê bi tu meînê dixwazê qelengê meîna min jî dijin te hene tê jinikê ji min re bişînê ji wana heta ez meînê bi te dim. Nava serekê diza vê xet û mektûbê dixwînê hiş û aqil di sêrê de namînê. Ew hev çi til gund e êkê hankê li hembera me biskine. Divê bes berî wê ez sekim hele çi di vê gundî de heye Heta serekê vê gundî vê gotinê min ra dike. Gava dikeve pê divê lê gund gi yek e. Gund qereqolê gi kete şevê li dûr gund digire. Bi xwedê çûkî per têkeve yekê bikuje. Keskî bernadê nava gund. Wê demê dest fehm dike heşê xwe tê sêre divê bi yekbîn bin, gi gund bi yek bê se wellahî ez nikanim ti tiştî bi serê vê gundî bikim. Ji berê û paşê de jî dibên gulê. Lê di malkê de du du yek bin se gundik pê nikanê. Gu gundik bi yek bê se êl û eşîrik pê nikanê. Gî êl û eşîrik yek bê welle dewlet pê nikanin gulê. Ne wek vê zemanî balê xwe pê de. Berê di gunda de zêrtûna kevî. Niha balê xwe pê de deh zêrtûne çêbîne, sed zêrtûne di gunda çêbîne. Berê di gunda de fesatik hebî, hir û balê xwe pê de sed fesatê de çêbîye. Berê di gunda de yekî xêrnexwaz hebû, yekî derewcî hebû, hir û sed kes derdikeve derew. Kurmê mey ji me ye, gulê kurmê mey ji me ye. Divê kurmî dêr ne ji dêr bê, dar naqil bê, naqil bê. Berê gundê me em gî yek bû, em gî destik bû, em gî şûrik bû. Em gî bi hevde re me sîngî xwe dida mirinê û me gundê xwe bernedida. Niha balê xwe pê de gul. Ez derim orta gundê me lê gulê ez balê xwe didimê. Bi navê Xwedê her yekî şiva xwe dest xwe kirî, cîgara xwe kirî devê xwe, daxa kuta xwe lê dixînê, nefesê lê dixînê. Bi Xwedê tê bê sekê bû ey nefesa heftê re heft kirine qulikê. Her yek li cîkê rûniştiye, newêrin werin li kêleka hevdê rûnin. Ditirsin gi şorikê bikêse ê din herê li ser hewa de. Lê gulê, lê gulê. Lê gulê dem û wexta me dirêj e. Lê gulê halê me tune ye. Em kê çi bikin gulê? Hev çêroka gundê me ye. Gundê berê kanî û gundê niha kanî. Hezkirina berê kanî û hezkirina niha kanî. Hey zaroknê hêca û delal, hey temaşevanên hêca. Di her wextekê de dibên padişakî xwe heye. Gidaxa mera ne bi qasî wê padişê wê gundî bê se bi navê Xwedê gund gê berbat bin, gê ber linga hev. Her kes aqilê xwe têkin serê xwe. Bi dengê xwe dişînin bi agirê pixarê re bi dîmanê vê agirî re dişînin qatê ezmînê heftê. Zaroknên hêca, torinên hêca bi pîşa qiçkê xwe bêjin warê bav û kala şîrîn e, gundê me ra şîrîn e, dayik û bavê me ra şîrîn e. Kijan rûavê bi zarok û torinê xwe ra bêjin biftilin warê bav û kala, warê bav û kala mêlibin ji xelkê ra. Vê gotina min a tawiyê dibê ez we bibînim, dibê ez we nebînim. Lê. Ez ê pê bihesim ku min fitirîn warê xwe ser cî û erdê xwe. Ez ê pê bihesim gava û wen ber kêlika serê min biskinin û min fatihakê ji min re bixwînin û bibên kalo kalo hezar rehme lêstiyê te bê. Te hiş û aqil bela kir te me re got ber medin warê bav û kala warê bav û kala pir şîrîn e li dinyê. Dev xatirê we dawiya çêroka me gundê me ha heta çêrokek din jî ev çêrok li ser gundê me bû lê çêrokên din çêrokên folklorî ê kevin yek bi yek em ê ji we re bêjin wek Şah Îsmaîl wek Hesen Xaş Hesen wek Tembel Mihemed wek Sitil Bidûrê wek Qemerî Zeman wek Kêlê û pir çêrokê me din hene gi Di vê qenata gundê me de qenata ji bo folklorê kurdî em ê ji we re. Û em ê ji we re bêjin helbestên me yê folklorî wek Melek Canê, wek Kinik Heycanê, wek Dêli Begê Narîn û Mîso Begê. Pir helbestên din hene Eyş û Meyrem û Zeynebê em ê giya ji we re bêjin. Me bîne di xêr û xweşiyê de heta çêroka me din tê. Apê be ku, kalê be ku ê ji we re bi dengê xwe jî bi stranê folklorî ji we re bêjin. De me bîne di xêr û xweşiyê de guhdarên hêja û delal hûn giştek xweş bin li dinyê. Her ditim hebe kalê be ku êştê te nerizin, ditim ji me re bêje çêrçêrokên bav û kala. Em ê bişînin ji zarokê xwe re li dinyê û li cîhanê. Bi agirê pixarê re bi dîmanê ê re derkevê herê. Hey her kesî gê ji çêroka kal û pîrê, kalê Beku û dayika Gul hez kir. Bila ji me re pîça xalî xînê laykê û îştîrakê ji qenata gundê me re. Ji ber her tiştekî nû me derxist pêgînê. Ey zaroknên hêja û xatirê we heta çêroka me din tê êştirê xwînî ez vir a dibarînim şîna wan bi xuyan tê.